Serokatiya Ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiyê gotegotên derbarê lihevkirina Recep Tayyip Erdogan û Mezlûm Ebdî ya ji bo encamdana civînekê red dike. Dibêje tiştekî wiha di rojeva me de nîne. Serokatiya Ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiyê li ser hesabê xwe yê fermî yê tora civakî ya X'ê peyamek belav kiriye. Di wê peyamê de Ew nûçeyên ku qaşo Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji bo civînê li hev kirine red dike. Di daxuyaniyê de hatiye gotin, ev nûçe ne rast in, ti destpêşxerî û planeke wiha di rojeva Serokkomar de nîne. Her wiha hat ragihandin ku ev cûre îdiayên bêbingeh yên ku bi qest yan jî bê qest têne belavkirin, Raya giştî şaş dikin. Armanca wan ew e ku bandoreke cuda li ser wan siyasetên ewlekariyê bikin ku Tirkiye dimeşîne. Di dawiya peyamê de hatiye gotin, zanyariyên derbarê peywendiyên Serokkomarê Tirkiyê tenê ji aliyê Serokatiya Ragihandinê yan jî nûnerên saziyên berpirs yên din tê belavkirin. Giring e ku raya giştî li hemberî van zanyariyên şaş yên ku di medya civakî de têne belavkirin, hişyar bin.